Bale temaşevanê je ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser çandina mayînan li bajarê Serêkaniyê ji aliyê çekdarên YPG'ê ve herwiha avakirina artêşeka niştîmanî li rojhilatê Çemê Feratê ji aliyê Amerîka ve niha dirêya Skype Mamoste Omer Koçerî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel min e. Mamoste Omer Dembaş ez ê ji çandina mayînan dest pê bikim li Serêkaniyê ji aliyê çekdarên YPG ve Bi nerîna te çi şirove jê re tê kirin ku dema YPK'ê berî ku Efrînê bi cih bihêlê heman kiryar encam dan? Belê. Spas ji bo we kak Zinar. Bi rastî yanî ew wek na ew weke namek ye diyar e no PYD û YPK yanî dihisin tehdîdatên niha Tirkî dikê ji bo yanî tiştina emeliyetna bikê ji bo Rojhilata Feratê Tehdîdatên cidî ne û li ser sekiniye. Fe ev mesela ev çandina bomba yanî ev weke icraekî dîfa îhtirazî ye. Bes bi rastî mesele ne bi mesela çandina bomba ne heta tu bikaribî tu tu miletê xwe biparêzî ji ji kesên neyarên ji dervayî sînorê te. Îro wez'ê wez'ê siyasî gelkî yanî lawaz e li Rojavayê Kurdistanê. Teban PYD berpirsekî sereke di meselehe de ew naxwazê bir enî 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 tevlîgerî çêbê ew naxwazê yanî danûstandin çêbin ew îro tişta dikê Tişta dikê çi yanî bîr û boçûnê dikê çi projeyê diqedimîne ev projeyê wê hemî nakeve di mesleha miletê me yê Kurd û Rojava de. Ji vê yekê ne xendek û ne bombeyê çandî wê bikaribin yanî fî hal û teban Xwedê nekê siba hêzên leşkerî Tirkî berê xwe bidin ser gotî Rojhilata Feratê. Mamoste Omar weke ev kiryara YPG'ê dê xuyakirin ku amaje dê ku Tirkiye di demeke nayê diyarkirin bes wê derbasî wê navçeyê jî bê. Ji ber heman kiryar li Efrînê jî kirin. Ji ber çi amadekariyek nayê da ku rêgirî li karesateke mirovî werê kirin nayê kirin. Ha mewdu ev e kak Zinar yanî îro yanî PYD dixwaze miletê me mijûl bike bi tiştinên bêtam yanî heta ew xendek niçêkirine yanî niha gotin em dibihîzin û em her roj yanî dawsazên me hene bi ehlê me re li welêt em dibînin wa xendekê çêdikin gelek wa xendeka li ber mala de ne berî çend rojekî 5-6 xort hatibûn kuştin wilo ew xendekî li wa xira bû li wa wilo hilweşiya Yanî ev qaciratin ha ew dikin bi rastî şûna li mala kurdî bigerin, mala kurdî ya siyasî ya îro bilfiil lawaz e û ew berpirsê wê ne, şûna ew ê yanî ava bikin. Tişt çin tiştê dikin yanî tiştine ew dikin yanî ew çi projeyê dikin li ser vî astê heyî yê ala esas eskerî û ino wela Tirkiye siba vê mewdû mewdû îro îro ewa mala kurdî xira kirine. Mala kurdî ya îro Rojavayê Kurdistanê de hatiya yanî hilweşandin bi riya Projey û gavên nexweş û nebaş û reş ê PYD'ê cihê teban esefê ye yanî. Baş e mamoste, eger bi cihê esefê çareser were kirin, bi weke tê xuyakirin ku pêşeroja navçeyên Kurdê li rojhilatê Çemê Feratê jî wê weke pêşeroja Efrînê bê û heman rewş wê li wê navçeyê jî were çespandin. Madam bi vî rengî ye Amerîka ragihandiye ku artêşeke niştîmanî wê li rojhilatê Çemê Feratê ava bike. Ew artêş wê deverên kurdî jî bigire yan yew ku bi tenê deverên erebî bigire û deverên kurdî mîna Efrînê lê were. Bi rastî yanî ez dikarim ji te re bêjim îro Amerîka wextê yanî projeyeke wisa pêşkêş bike qasa yanî em karin bêjin pelka Pelka YPK, pelka PYD a yanî ya leşkerî îro belkî niha weke berê nema lazim e ji Amerîka re kak Zinar. Bi vî awayî yanî yanî Amerîka yanî yanî ne misteid e, ne amade ye îro bixusirê eleqeta xwe ya yanî got têkiliya xwe ya ya tarîxî bi Tirkî re ji ji bo Çavê PYD. Îro yanî ez dibêjim tiştek wisa çêbê yanî bi qasa ba qasa Amerîka bala wê li wan eşair û hêlên erebî ye wisa wê bala wê ne li mintiqa kurdî bê cihê ev çi ev jî cihê esefê yanî. Amerîka îro xilas yanî ew pelka PYD teqrîben wê danê ala cenab pelka we şewitî Fa ji wê yekê metirsîkî mezin heye em dibînin ino fî hal tişt wisa çêbin cêşekî û gotê çêbê wetanî di wê minteqa hede wê ji erebê minteqê bin wê ji bo yanî gotê berevaniya minteqa erebî û minteqa kurdî wê bihêlê yanî îro me bivê me nevê yanî yanî. Yanî Tirk, Tirk û Amerîka û heta Rûsya jî, heta rejîma Sûriye Şamê jî hemî jî mutefeq in û ev îdara zatiya niha ya rê kevê ev divê nemîne. Yanî xilas wek biryarekî hatiye standin teqrîben erê hat nehatiye elankirin wek niha em bibihîzin yanî. Bes di bin tawlê de meriya enî tu tebxenin nexweş derheqa miletê me de tê kirin û ê yanî semenê vê tişte he yanî bidef'ênê wê miletê me bê, wê nexweşiya miletê me bê, wê Mamoste Omer şepirzbûna miletê tê me bê. wê watê ku gefên Tirkiye dema ku wê derbasî teveya navçeya bin wê bikevine biwarê cihbicihkirinê de û dîsan PYD û çekdarên xwe yên bê ser ve behaneyan ji bo wê dirust dike da ku bi asanî derbasî wan navçeyan bê di vir de ka rola tevgera kurdî bi awayekî giştî da ku rêgirî were kirin. Yanî tesewira min de ino tevgera kurdî siyasî îro jê tê xwestin karekî xwe yê diplomasiyê ser astekî yanî navdewletî bilezê kak Zinar bikaribe heta çi radeyê bikaribe yanî ev dewletên xwediyê biryara xwediyê qerarê ê Fail li gotê gok di meleba Sûrî de bikaribe weqanekê ino ino tiştekî wisa vê wê miletê me gelkî şeberze bê miletê me gelkî wê yanî rojên nexweş bibîne û bilnîhayê yanî yanî ev îtîfaqatê çêbin ino miletê me Yanî miletê me wê semene bidefîne yanî ji vî awayî tê xwestin ji tevgera siyasî kurdî xasten Encûmena Niştimanî Kurdî bikaribe ewê dexta xwe diplomasî Başe bike bikaribe. Mamoste Omer ji ber çi Kurd nebûye jimareyek di wê hevkêşê de û hevkêşa ku rêkeftinan ji bo yê pêşeroja deverê dixe de dinexşênên bêjin da dirêjê ji Kurd ji ber çi nebûye jimareyek? Yanî ew mesela yanî em dikarin bêjin ew miletê Kurd îro miletekî yanî tevgera siyasî ya bi şêwe giştî û gava dî min re behsê kir jî mesela eno yanî PYD kariya karê siyasî karê siyasî û neyartiyê biçîne di nav miletê Kurd de bêtirî ji her kesî. Heta ev yanî mala kurdî vegerê li ser xwe bi rastî wextekî dirêjir dibe. Yanî mewdû ne wisa nê hesaniye û em bêjin wela ev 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 ji du ne beş 2011 ve ji 2002 heta niha çi gava PYD avêtî di Rojavayê Kurdistanê de ew gavekî yanî dijayetiya miletê kurd hatiye kirin û hatiye hesibandin. Ve tu bikaribe heta tu bikaribe tu vê mala heya hatî xirakirin û hilweşandin tu ji nû ava bikî bi rastî ne bi kevsekî zir re tu bêjî wela siba ez ê bihêlim tevgera siyasî û yanî ew bitim ew bijê yanî Encûmena Niştimanî Kurdî û û îdara zatî yanî li hev rûnin û wê muşkilê xwe hel bikin û wê heta bikaribin bibin reqemek ew bibin navek ew bibin qewetek hêzekî bi yek bi rastî ez niha ez wilo dilekî ew li cem min ev tablo ez bi çavekî reşayetî lê temaşa dikim. Baş e mamoste Omer, dema ku Amerîka biryar da ku xalên çavdêriyê li ser sînorên Rojavayê Kurdistanê Tirkiyê ava bike ku heta weke îro jî sê xal li gundewarên Kobanê hatine avakirin, gelek şirovekarên Kurd gotin û di heman demê de serkirde jî got ku Amerîka bi avakirina van xalan dixwaze çend nameyekê bigihêne, yekem name cudabûna PYD ji pkk, duwem nameyek ew e ku Garantiyekê bide Kurdan li wê navçeyê ku Tirkiye êrîş neke û di heman demê de berjewendiyê xwe diparêzê û û di heman demê de jî ku dibêje Tirkiye ez ê sinûrê we biparêzim. Eger hat û sînaryo bi vî rengî bê û PYD dest bi çandina mayînan kir, çi tê çaverêkirin ango çi wate ji avakirina we xalên çavdêriyê re hate kirin? Yanî wek te gotî yanî ew yê tişta giring roj Amerîka re bikar mesalehê xwe di minteqa û gotî kurdî de pêk bînê. Yanî li jê re ne gelekî mişkîleya PYD be li xêr PYD be yanî. Îro dîsanê ez ê dubare bikim ew nav ew têkiliyên tarîxî di navêna Elo? Belê mamoste. Belê mamoste kerem ka. Berdewam ba. Yanî yanî Amerîka ne ne amade ye îro bixwesirê bi dostaniya Tirkiya ji bo rêxistinekî piçûk weke PYD. PYD yanî Amerîka Amerîka dizanê Amerîka xweşik dizanê kak Zinar ino PYD û PKK ji hev venabin. Yani mesela ne bi wela ne bi welatê wek biryarekî bisêne in wela PKK û PYD ma PYD bê PKK tune yani PKK yani îro îro îrada îrada heta di hundirê PYD de hemî îradekî a yani kadroyên kadroyên çe qendîrên yani îro ew îdare dikine erê belkî niha yê hinek hene suretê wa û gote yani. Derdikevin ser îlamê û dikevin biryara din û ew dikin bes biryara esasî îro li Qendîl e û PYD la yumkin bikaribe xwe ji xwe ji xwe ji PKK veke fa çi hemî yanî tişta yanî tişta Amerîka niha dike di mintiqê de hemî ji wê ne salihê Kurda re bê li esef yanî û ji ber Baş e mamoste Omer bi nerîna te sînaryoya pêşbînîkirî ji bo Devera Rojhelatê Çemê Feratê bi giştî û navçeyên Kurdî bi taybetî çi ye? Yanî senyorhat bi rastî kak zinar gelek in yanî bes yanî tişta yanî metirsiya wê xwe dike yanî îro ez dibînim hesib xwendina me yanî îro biryar hatiye standin îro ev rijêma niha PYD çêkirî li mintiqa Kurdî hilweşî. Ev ev îtîfaqa hat navêna Tirkiyê û Amerîka û heta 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 rejîma Sûrî de yanî. Yanî ev hemî ev esasî ev e yanî. Fe ji wê yekê mirov yanî heta niha fî hal siba yanî leşkerên Tirkiyê êrîşî yanî rojhilatê yanî Firatê nekî jî Pêwîst e, pêwîst e îro rijêm de'wa minteqê bike û bêje wa teban herin û hilweşêne heta û teban berî fitrekê me 20 jî wezîrê xariciya rijêma Sûrî got got no yanî wed'ê minteqa Kurdî wê vegere yanî Şema Şerq Sûriye wê vegere wek berê ya danûstandinê teban ew serê serokê rejîmê jî got ya nexwe bi helekî eskerî yanî. Fa ev wez'e ev wez'ê niha wê berdewam nekê. Yanî ji niha heta saleke dî ev wez'a ne berdewam e kak Belê. Baş e gelek spas ji bo mamosta Emar Koçerî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku di rêya Skype li gel min bû gelek spas mamosta.